Konferansa bina ve aştı çava ucbo kêku ji aliyê pena Kurd û pena Tirk ve li Amedê hate li darxistin bi dawî bû. Nivîskar û rewşenbîr derketin pêşberê çapemeniyê û encamnameya konferansa aştiyê eşkere kirin. Nivîskaran jî wekî hemû kes û saziyan balkişandin ku şer pirsgirêka Kurd çareser nake û banga rawestandina şer kirin. Divê kesên ku gotibûn me ji xwe biryara vî şerî dabû, ji vê biryara xwe vegerin û vî şerê qirêjî ku li gelek bajaran ku gelek sivîl lê jiyana xwe ji dest didin dimeşîne rawestînin. Divê hemî sazî û dezgehên raya giştî û komele sazî û dezgehên civakiyên navneteweyî piştgiriyê bidin hemû hewldanên ji bo aştiyê û ji bo hemû hêza xwe hewl bidin ku rawestandina şer û vegera li diyalogê li ser aliyên şer pêkutiyê bikin. Rewşenbîrên ku beşdarê konferansa aştiyê bûn, dan zanîn ku ji bo rawestandina dengê çekan divê di navbera PKK û dewletê de aliyekî sêyemîn hebe. Ez bawerim berê her tiştê divê agirbez bê çêkirin. Yani ew yani bidîtina me wekî bejdarekî li konferansê ku daxwazî aştî dikin ji Amedê û yani berî şerragirtina behsa aştîkirinê pir zehmet e. Lê ew mekânîzm çawa dibe, çawa dest pê dike? Ez bawerim terefekî sêhemîn pêwîst e. Di navberê wan de Konferansa aştiyê du rojan berdewam kir. Ji pena Kurd, ji pena Tirk û ji pena nawneteweyî gelek nivîskar beşdarê konferansê bûn. Nivîskar û rewşenbîran ji Amedê bang li dewlet û PKK kirin ku dengê çekan bidin rawestandin û rê li diyalogê vekin. Gönül Morkoç, Ruda û Amed.